Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Heştê meha Cemayîzulaxirê ji sala 1441 piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi salatu ve selam ku di duê meha Sibatê ya ji sala 2020 roja Yekşemê roja Lehdê li gundê Xelîla piştî nimêja Eşayê li camiyê piştî nimêja Eşayê em vê dersa hat dixwînin ji sûretê Ra'd ayeta 6 heta ayeta 13 bi mala Muslim re ê mala Mezûm. Ev ayeta ku niha em ê bibêjin sebebê nizûla wê di derheqê van muşrikê Mekkehê a van muşrikê Mekkehê lev kom bûn û digotin digo hege bira ev Quran heq bê ji cem te hatibê ê di naxwe ji azmana kevira bi ser me de bibarêna yan jî ezabekî dijwar bide me ji me re bişêna. Demêze dêna xwe bidî de. Heger bira ev Quran heq bê ji cem te hatibê ê naxwe kevira bi ser me de bişêna. Yanî kafiran digo ev Quran ne heq e. Ev Muhammed ji ber xwe ve dibêje ne ji cem Xwedê hatiye. Kafirê niha jî eynî wilo dibêjin. Muşrikê niha jî eynî wilo dibêjin. Dibê ev kîtaba erebekî ye. Dibê kîtaba ereba ye. Dibê ya wilo digotin. Digo heke bira ev kelam, ev Quran heq bê û ji cem te bê ê naxwe ka kevira bi ser me de bibarîna yan jî ezabekî dijwar. Îdî Rabbê alemê ev ayet nazil kir behsa we dike. Dibe ya Muhammed ve yestacîlûneke bisseyîetî. Avan kafira, avan muşrikê Mekkehê eceleya ezab dikin. Yani dibê bila ezab ser me de were, ecelê dikin. Qeblel hesenetî beriya qenciyê, beriya xweşiyê. Yani avan kafira heqa ku qenciyê ji Xwedê bixwestana diçin ezab ji Xwedê dixwazin. Yani dibê heke ku ev kîtab heq bê ji cem te bê ka ezab bide ma. Ya bila ne wilo bêjin. Bila bigotana Heke bira ev Quran heq a û ji cem te bê, ê ka naxwe îmanê û hîdayetê a qenc, yanî ku îman ê wekî ku ji cem Xwedê di naxwe pê bawer bikin. Heke ji cem Xwedê bê ya Rebî heke bira ji cem te ya naxwe îman anîna pê bike nesîbê me, hîdayeta bal ve bike nesîb ji me re. Yanî heq e ku eva qenc a baş ji Xwedê bixwestana. Êdî ev nedixwestin, diçûn ezab ji Xwedê dixwestin. Êdî goya Muhammed guavan kafiran lezêl te dikin bê deka bila hakan bira rast a bila Rabbê te bila ezab ser me de bişênê ki bila kafira bi ser me de bibarênê. Ecela û leza ezab dikin qeblel hesenetî beriya ya qenc. Û weqed yanî mana wê yanî em îmanê pê nayênin lewra ne ji cem Xwedê ye. Îdî xwe Teala dibêje, Weqed xelet min qeblihimil mesûlatu. Beriya van kafira ezab ê weke vana bi ser wan kafirê beriya wan de meşiyandina. Yanî ê weke vana ku pêxemberê xwe li virê qulibandin û îman bi Xwedê Teala û bi Pêxemberê wextê xwe netanîn û me jî me ezab me ji wan re şiyan. Ê weke wane derbas bûne gelek qewmê Lut, qewmê Ad, qewmê Semûd, qewmê Nuh, qewmê Mûsa. Yanî beriya wan e ê weke wan bihûrîna ê de bila ji wan ne îbret bistênin. Çima îbret nagirin? Yanî ne hewce em niha kevira bi ser wan de bibarînin. Ê ha vaye qewmê beriya we jî Gelek derbas bûna, îman bi pêxemberê xwe netanîn. Û me ezab ser wa de şiyan. Ê îbret bigirin ji xwe re ji wan. Û ya Muhammed we inna rabbeke lezu mexfîretin linnasî û muheqeq Rabbê te xwedî ef û bexşandin e. Yanî efwa wî, bexşandina wî heye ji kê re? Linnasî, ji mirovan re, ala zulmihim. Digel ku evan însana zulmê û neheqiyê dikin jî li ser erda xwe de însan zulmê, neheqiyê, şirkê û kufrê dikin jî Xwedê Teala rehma xwe li wan dike. Xwedê Teala mana wê çi yanî bi dest xwe re ezab naşênê û wa bi yek canê nabe hilakê. Yanî heger ku Xwedê Teala rehm û qencî li wan nekiribana naxwe yek li ser wê erdê nedişt. Yanî digel ku însan li ser erda Xwedê zulmê jî dikin, neheqiyê jî dikin, înkara Rebul Alemîn jî dikin, înkara pêxemberê wî û kîtaba wî jî dikin, yanî şirîka ji Xwedê re çêdikin. Digel vê jî Rebbê te wa bi yek carê nabe hilakê, Rebbê te wan dihêlê heta li benda ku ezab bi ser wa de bişêne bêna fire yan jî heta roja qiyametê Xwe Teala Ezabê wan dihêlê. Vêga dibê li ser erdê digel ku zulm dikin jî Rebbê te niha tiştekî nayêne serê wan. Wan efû dike. Rehma xwe, qenciya xwe li wan dike. Zulm çi ye? Ku li ser erda xwe de zulm bê kirin. Zulm çi ye? Ku şirk e. Lewra di ayeteke dinê de Xwedê Teala ji me re behsa zulmê dike dibê Inne zulme, inne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma mezin e. Yanî zulma mezin çi ye? Ku heqê Xuda ji Xuda were standin û bidine hineke dî. Heqê Allah çi ye? Ku îbadet ji wî tenê re were kirin. Heqê Allah çi ye? Ku îlah ew bi tenê be ji wî pê be îlah. Newne qebûlkirin. Heqê Allah çi ye ku Reb ew tenê be. Yanî heqê îlahtiyê, heqê Rebbîtiyê, mana îlah û Reb çi ye? Îlah yanî yê ku qanûna deynê. Yanî yê ku emr û fermana li me bike. Yanî yê ku tişna li ser me serbest bike û tişna li ser me yasaq û qedexe bike. Ha ev heq heqê kê ye? Heqê Allah e û Rebbê alemê ye. Wada ku tu rabê vî heqî Tu nedê Xwedê, heqê qanûnçêkirin û îbadetkirinê tu nedê Allah, tu bidê hineke din, weke muşrikê niha, kafirê niha dibêjin çi? Dibê hakimiyet ji millet re ya. Dibê bila layîqliq bê. Yanî bila dîn eleqa xwe me newênê. Zilamê dewletê, giregirê dewletê, wekîlê dewletê ê millet çi qerar dan, çi serbest kirin, çi yasax kirin, çi kirine ceza, çi nekirine ceza, cezayê diziyê kirine çi, ê kuştinê kirine çi, çi cezayî bidin, hepsê bidin, kuştinê bidin, esil ew in, bila dîn eleqa xwe quralê dewletê bila newênê. Dibê bila demokrasî bê, dibê bila hakimiyet ji millet re bê. Ava heqê hakimiyetê ku ji Xuda bi tenê re ya, Înil hukmu îlla lillahî, hakimiyet û egemenlik û qanûnçêkirin û nîzamçêkirin û fermankirin û helalkirin û heramkirin ne ji ti kesî re ya, îlla lillahî îlla ji Allah re ya. Ava vî heqî didine millet. Ava mesela ev zulma mezin e ku dikin. Ha ku yek heqê min ji min bistênê, ez heqê te ji te bistênim, tu yê min ji min bistênê, ew yê wî ji wî bistênê. Ev jî zulm e. Tu heqê yekî tu jê bistênî, tu bidê yekî din yan tu ji xwe re bihêlî. Ev jî zulm e. Lê zulma mezin ku heqê Xuda ji Xwedê were standin. Yanî di erdê de jî û di ezmanê de jî milk milkê Xuda ye. Heqa ku li erdê û li ezmana Îbadet ji Allah tenê re were kirin. Lê na wela li ser wê erdê em ê îdara xwe bikin weke ku Firewnê Misrê digot çi? Digot, Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez nizanim ku ji we re ji min pê ve îlahine wey din hene. Yanî ji min pê ve ti îlahê wey din nînin gelî miletê Misrê, îlahê we ez im. Digot wa ena rabbukumul a'la, ez Rabbê we yê herî mezin im. Mana ku digot ez Rabbê we me, mana wê çi ye? Yanî yonetima we, îdarekirina we destê min de ye. Yanî qanûn û nîzama ez ê li ser serê we çêkim. Ti kesê din nikare qanûn û nîzama dênê. Erê, ê niha ji wilo dibêjin, dibê em şerîetê qebûl nakin. Dibê em Quranê qebûl nakin. Dibê bi layîqliqê. Layîqliq çi yanî bila dîn Yanî ku îslam a, ê xwe yê dîn ku Allah a, yanî bila Allah eleqa xwe ji me newêne, bila demokrasî bê, bila hakimiyet ji milet re bê, bila komunîzm bê, bila sosyalîzm bê. Bila kapîtalîzm bê, bila ateîzm bê. Ev kêr nayê. Aydê xwe teala ji bar dibêjin bê zulm. Ava li ser erda Xwedê digel bo vê zulmê, vê şirkê, va qanûnê beşerî çê dikin jî Rabbê te na tiştekî nayêne serê wan. Bêna ferh yanî yanî bi dest xwe re xwe teala wan nabe hilakî. Wa inna rabbeke leşedîdul îqab muheqeq Rabbê te ezabê wî zehf dijwar e. Yanî ezabê wî dijwar e jî lê belê bêna wî feraha bi dest xwe re xwe tane wana bê hilakê weke qomê Ad, qomê Lut, qomê Semûd bi yek carî wana bê hilakê. Ve yeqûlul lezîne keferû evanê kafir Dibêjin, Lewla unzile aleyhi ayetun min Rabbihî. Dibê çima naxwe ji cem Rabbê wî mucîzeyek, ayet û nîşanek li ser rastbûna pêxembertiya wî çima naxwe jê re nayê? Heke bira Muhammed pêxember e, ê de naxwe weke ku ji ba pêxemberê berê re mucîze hatibûn, Bila mucîze ne wilo ji Muhammed re jî hebin. Mesela Hezretî Mûsa ê xwe Teala kopal dabû wê de. Kopalê xwe tavêt dibû mar. Destê xwe dikira paşra xwe de dev dixist weke heyvê şewq dida. Deveha na Salih pêxember xwe Teala tê ji latê devehek derxist. Hezretî Îsa bi izna Xwedê mirî sax dikirin. Hezretî Îsa bi izna Xwedê ê kor rehet dikirin. Ê kulek ê seqet bi izna Xwedê rehet dikirin. Ê êşa baresê rehet dikirin. Bi izna Xwedê mirî sax dikirin. Hezretî Îsa ji heriyê weke şikilkê teyrika çê dikir û pif dikiriyê de Xwe Teala rih tê xisê da. Hat ku bila mucîze ne wilo ji Muhammed re jî hebin. Vanê kafir wilo gotin. Nedine kafir baweriya wa bi Allah heya. Za baweriya wa bi hebûna Allahekî heya. Bawer dikin ku Allah Rabbê alemê, xaliqê erd û asîman a, ê ku baranê didê, ê ku rizqê me didê ma. Baweriya wa bi Allah hebû. Lê belê dîsa jî Xwe Teala ji me re dibê kafir. Çima êdî digel vê jî dibine kafir? Lewra baweriya wa bi pêxemberê wî nîna. Baweriya wa bi qanûna wî, bi şerîeta wî, bi kîtaba wî nîne. Nexwe ne ku kafir ji bo ku dibê Allah nîne dibine kafir. Hebûna Allah qebûl bikin jî wexta ku qanûna wî qebûl nekin, qanûna wî red bikin, henekê xwe pê bikin, yasaq bikin û bê em ê qanûn û nîzama çê bikin, dîsa dibine kafir. Dîsa dibine muşrik. Ji xwe muşrik Dê ku şirîka ji Xwedê re çêdike. Yanî baweriya wî bi hebûna Xwedê heye, îdî hineke din jî dike şirîkê Allah. Weke niha ez werime mala te, ez bê temam mala te ya, lê behra min jî di vê malê de heye. Ez jî şirîkê mala te ma. Yanî ez jî şirîkê fabrîka te û şirketa te û dikana te û ersa te û heywan û sewal û sermaya te ma. Tu jî xweyî wê, ez jî xweyî ma. Yanî tu jî weke xwe Tê de muamele bike û ez jî weke xwestina xwe çêkim. Na, wilo bi kêr nayê. Xwediyê malê bi tenê wê di mala xwe de bi ser û dilê xwe bê. Kesî dî nikare bibe şirîkê wî. Êdî qîma Allah bi şirîka nayê. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden. Xwe Teala kesî di hukmê xwe de, di milkê xwe de, di hakimiyetê de kesî nake şirîk ji xwe re. Qîma Xwedê Teala bi şirîka nayê, bi ortaxa nayê. Haydî avana şirîka ji Xwedê re çê dikin. Yanî hebûna wa, hebûna Xwedê jî bawer dikin lê ji bo yê ku şirîka çê dikin dibine kafir. Êdî vanê kafir ya Muhammed dibêjin ma çima ji cem Rabbê wî hinek mucîze ne hal û jê re nayên. Rast e. Mucîzê wilo Xwedê Teala nedabûne pêxember. Weka wa mucîzê berê Xwe Teala nedabûne pêxember. Îdî ya Muhammed tu ji wan re bêje, Înnema ente munzîr. Muheqeq tu hişyarvan î. Yanî wezîfa te ev a ku tu kafira hişyar bikê ji ezabê cehenemê. Yanî anîna mucîzeya ne destê te de ye. Ku em nedine te, tu nikarî ji ber xwe ve bênî. Û welîkullî qewmîn hadin, ji her qewmekî re hîdayetvanekî wayê ku hîdayeta wan bike, yanî pêxemberek me ji wan re şiyandiye ku dawa wan bike ba Rebbê wan ve. Erê. Yanî her pêxemberekî ku dawa qewmê xwe bike bal dînê Xuda ve, Bi mucîzeyê ku Xwedê dayê de, ew ji ber xwe nikarin mucîza bêjin. Em qîma xwe bi vê mucîza te nayên, nika mucîzeke dî ji me re bêne. Yaw hûn li ser sîparîşê hûn nikarin mucîza Xwe Teala mucîzeya ne li ser sîparîşa we dişênê. Bê Rebbê alemê bi wî pêxemberê we re kîjan mucîze şand ew e. Na wela qîma me vê neke yeke din. Wilo nîna. Mezê Xwe Teala dibêje her qewmekî re hîdayetvanek yanî rêberek, rêzanek, rehberekî ku hîdayeta we bike bar ya heq ba ku pêxember li me ji wan re şandiya Ti qewmekî bê pêxember nînin. Ti qewmekî bê pêxember nînin. Li ser wê erdê qewmê bê pêxember nînin. Kî vê bila bibe, ereb bin, kurmanc bin, tirk bin, faris bin, îngilîz bin, ji hemû qewmî re pêxember hatine. Allahu ya'lemu ma tahmilu kullu unsa ve ma taghizul erhamu. Allahu ya'lemu Xwedê Teala dizanê ma tehmîlu tişta ku dihilgirê kullu unsa kullu unsa çiqa tişta mê yanî heywanê mê însan bin pî heywan bin a mê mesela pîrek çi dihilgirê di hemlê wê de çi heye ev heywana henê di hemlê wê de çi heye Xwedê Teala pê dizanê. Înnallaha ya'lemu muhaqqaq Xwedê Teala dizan Wallahu ya'lemu Xwedê Teala Allahu ya'lemu ma tehmilu kullu unsa we ma teğîzu û tişta ku jê kêm dike. Yanî ka di zikê wê de nêr heye mê heye hem nêr e hem mê ye her du bi hev re ne çi ye Xwedê Teala pê dizanê. Heta niha kesî nizanîbû. Heta ku ev cîhaz çênebûbûn Ev mekînê filî milîma ultrasona bê çi welhasil mesela textor nizanin ka ev hemlê ha kurika keçika pê nizanin. Ew jî heta wilo miqdarek çênebê nizanin. Yanî got ne bi va cîhaza bê, ne bi va cîhaza te bê, nizanin ne ev nêr e ne mê ye. Ê bi va cîhazê xwe êdî hê ji nû fêm dike. Weke niha yekî dûr bê li dûra Pê şeş kîlometra nehdeh kîlometra yekî ji mey dûr a. Reşek li wê de xuya dike. Lewlo em reşekê dibînin. Yaw ew reş însan a, heywan a, çi ye em nizanin. Em zanin ku reşekê li wê dirê ya. De êdî ew çêlek a, ew ga ya, ew ker a, ew hesp a, ew pez a, ew însan a, zilam a, pîrek a, em zan em nizanin. Em zanin ku reşekê li wê dirê ya. Lê ew reş çi ye em nizanin. Lê wextê ku em dûrbînê dine ber çavê xwe, mezin êdî ji me re nêzîk dike, ha em bê wela zilameke ya pîrekeke ya heywaneke filan sewa çêleke, gaya, kera, pezeke, bizineke mezin em dibêjin. Li ku ne ne bi wê mekînê bê, ne bi wê dûrbênê bê, çavê me wê de tefsîl nake. A êdî bi wasîta wê camê, wê dûrbînê ji me re dûr tênê, nêzîk dikê em fêm dikin. Ha êdî ku avan textora jî ku ne bi va cîhazata bê, ne bi va cîhazê wan bê, ne bi va sineta bê, nizanin ka ev pîreka hemlê wê nêr e, mê ya, bercê wî ya, hem nêr in hem mê, çi ye nizanê. Wa ma teqîzû û tişta ku kêm dikê, wa ma teqîzul erhamû. Ka ev. Ev rehma henê, ev malzaroka pîrekê wê mudê hemlê xwe kêm bike, wê zêde bike, nizanim. Yanî hemlê wê, wê beriya hemlê xwe, wê hemlê xwe dênê, wê ser hemlê xwe ra neh meha wê derbas bike, wê çawa bike, ji Xwedê pê ve kes nizanê. Ve kullu şeyin indehu bi miqdarin, her tişt li cem Xwedê Teala Pîlan û projeyeke wê û qedereke wê heye. Ji wî hesabî derbas nabe. Ji wê pîlan û projeyê dernakeve. Alimul geybi we şehadetî, Xwedê Teala zanayê bi xeybê jî ya û zanayê bi tişta li ber çav e jî. Xeyb tiştê ku ji me ve nexuya ye, tiştê ne li ber çav, Xuda bi wê jî dizanê û tiştê ku ji me re li ber çav e Xwedê bi wê zanê. El Kebîr û ew Allah, Allahekî mezin e. El Mutealî, ew ê ku serdestî mexlûqatê xwe ye. Yanî zora we hemû we dibe. Kes nikare zora wî bibe. Yekî pirsek nêse. Belê, kerem ke. Gotî me heqîqa zaroka goştê tê xwarin an nas. Ya baş ew e mo nexwe. Yanî xêr e mo bela bike. Ya baş ew e ku ji binî nexwin bila bela bikin. Lê wextê ku yanî tiştekî hindik jê bixwin jî zirara wê nîne. Lê ya bi xêra qenca meqbûl ew e ku bela bikin. Sewaun minkum weke heve ji we di ilmê Xwedê de. Yanî ji Xwedê re weke heva. Li ba Xwedê li di ilmê Xwedê de weke heva. Men eserrel qewla ê ku gotinê xwe veşêrê jî bi dizî jî bêjê we men cehere bîhî û yê ku gotinê xwe eşkere jî bike we men huwe mistexfin û yê ku xeberdanê xwe veşêrê bin leylî di tarîtiya şevê de yan jî we sarîbûn bin neharî yan jî bi ro eşkere bike. Yanî ji ilmê Xwedê re ferq nake. Vêga êma em newlûna. Wexta ku bi dizî biştexilê em fam nakin. Eşkere biştexilê em ê fêm bikin. Gelo ya Xwedê Teala jî wile? Na, ji Xwedê re ferqa bi dizî, eşkere, bi şev, bi ro yanî ji Xwedê re weke hev a. Ne ku yanî ilmê Xwedê Teala bi tişta bi ro zehf e lê ya şevê hindik a. Tişta eşkereyî ku em bêjin Xwedê Teala baş pê zanê lê ya bi dizî hindikî pê zanê wilo nîna. Yanî ji Xwedê Teala re hemû tişt weke hev a. Ne weke ma. Mesela qeweta me û ya Xwedê ne weke hev a. Qeweta me ku Xwedê daye me ji dih kêlo re. Ez rajima vî balgê dih kêlo û ez rajima sed kêlo û 200 kêloyî ne weke hev a. Ya Xwedê Teala jê re ferq nake. Ha misqalê zer bê û ha kaînat bê. Ferqa wan ji hev nîne. Ne ku yanî qeweta Xwedê Teala ew jî weke ma birahiştina ha gramekê, misqalekê û ya kaînatê, dunyakê ji hev ferq dike, ferq nake. Ji Xwedê re weke hev e yanî. Lehu ji Xwedê ji însana re heye, Xwedê Teala wezîfedar kiriye li ji însanî re mueqîbatun, hinek melaîketê ku her tim teqîbatê lê dikin. Her tim melaîket ne ku guhdarê wî ne, mîn beynî yedeyhî li pêşiya wî, we min xelfîhî û li pişt wî. Yanî her însanekî Xwedê Teala melaîket nin, wezîfedarê ser serê wî kirine ku li pêşiya wî û li pişt wî nobetê lê bigirin, guhdarê wî bin. Yehfazûnehu min emrillahî Evan melaîketa wî muhafaza dikin bi emr û fermana Xuda. Yanî Xwedê Teala emr û ferman wa kiriye ku guhdarê wî ne. Wa muhafaza dikin ji cinna û ji xêrê wan e. Innallaha ev çûn. Innallaha la yuxeyyiru ma bi qewmin Xwedê Teala muheqqeq qenciya ku li qewmekî daya Nîmeta xwe qenciyeke ku li qewmekî kirî, wê qenciya xwe ji wan nastênê. Heta yuxeyyirû ma bi enfusihim, heta ku ew xwe halê xwe neguherênin, Xwedê Teala wê qenciyê ji wan nastênê. Mesela qewmeke, Xwedê Teala nîmet li wan kiriye, Xwedê Teala wê nîmetê ji wan nastênê. Nîmeta ku da nema ji wan distênê. Heya ku ew guneha nekin û li ber Xwedê ranebin û masiyet û bêemriya Xwedê nekin, Xwedê Teala ji wan nastêne. Mesela her va qewmê berê Xwedê Teala halê wan xweş kiribû, bax û baxçeyê wan hebû, weke qewmê Ad tedî wilo xwert bûn, di şikefta de, di lata de şikeft ji xwe de çêdikirin, Xwedê Teala bereket dabû wa, Xwedê Teala gelek nîmetê xwe li va qewma kirin. Pey wî Xwedê Teala pêxember ji wan re şiyandin. Got êdî biya wî pêxemberî bikin, îmanê bi min bênin. Dev ji dînê bav û kalê xwe berdin. Îmanê pêxemberê min bênin. Li pey şopa pêxember herin. Ava êdî qebûl nekirin. Serî li ber rak dan. Û Xwedê Teala muhlet da wan a dawa sebir kir sebir kir, pey re ew nîmeta ku dayî ji wan stan, wan birê hilakî. Eva heta ku wana halê xwe neguherandin, heta ku bêemriya Xwedê nekirin, Xwedê Teala ew tişta ku dayî wan ji wan nestan. Niha jî wilo ye. Gava Xwedê Teala nîmetekê bidê me heta ku em bêemriya Xwedê nekin, Xwedê Teala wê nîmetê ji me nastênê. Ve îzâ erâdallâhu bî qewmin sû'en Wextê ku êdî Xwedê Teala xwest ku ezabekî bi ser qewmekî de bişênê, evî qewmê hev bi ya Xwedê nekir. Wê Xwedê Teala ku ez ê ezab ser wa de bişênim. Fela meredde lehu Kesekî ku wî ezabî ser wan bidê alîkî kes nîne ji xênî Xwedê pê ve. Yanî Xwedê xwest ku ez ê ser vî qewmê he de belakê şênim. Ez ê xelayê şênim. Ez ê kevira ji ezmanê de bişênim. Ez ê erdhej û zelzele û deprema li wan rakim. Yan ez ê lehiya li wan rakim. Yan ez ê vîrûsê û nexweşiyê weke ku niha li Çînê nexweşî ke vîrûsê bela bûa ez ê vê bi ser wa de şênim. Kes nikare wê vegerênê ji Xweda pê ve. Ve îza aradallahu bi qewmin su'en wextê ku Xweda Teala xwest ku bi ser qewmekî de ezabekî bişênê fela meredde lehu Kesekî ku wî ezabî ser wan bidê aliyekî kes nîne û we ma lehum min dûnihî min walîn û ji wan re ji xeyrî Allah pê va mezinekî wayê ku men'a wana ji vî ezabî bike kes nîne. Yanî mezin xweyîkî wan, welîkî wan a ku men'a wan ji vî ezabî bike kes xwedî ji wan re nîne ji Allah pê va. Ev çi? Navê vî sûretî me got sûretê Ra'd. Hayrî çima navê vî sûretî bûye sûretê Ra'd hat vê ayetê de derbas dibe. Mana Ra'd, kelîma Ra'd derbas dibe loma navê vî sûretî bûye sûretê Ra'd. Ra'd navê wê gurre-gurre û teqerreqa ewra ye. Wextê ku ewr baranê didin û êdî brûsk ji alîkî ve brûsk çêdibin û ji awlî ve gurre gurra tava gurre gurra ewra a êdî navê wê ya. Ev jî Xwedê Teala di vir de ayetine xwe li ser qudreta ku mezinatiya Xwedê me bidine nîşandan ayetina şanî me dike. Dibê û huwellezî ew Xwedayê we ku ew Allah Allahekî wilo ye yurîkumul berqa Got berqê şanî we dikê. Berq. Ew beledî tê got vedin. Xwe Teala berqê şanî we dikê. Ewa got weka şewq, weka tê got di qeployê ceyranê temasî hevdu dikin ya tê agir jê diçê. Erê wilo şewqê wê bela dibê. Ew Xwedayê got berqê şanî we dikê xewfen got tirs jî tê de heye û weteme'en û hêvî jî tê de heye. Mesela ê got musafir bê, rêwengî bê, direkê de herê û bibê berq vedin û baran werê tê ditirsê. Bê welê de ez ê dirê de şerpeze bim. Ditirsê got berq lê bidê. Weteme'en Û hêvî jî tê de heye. Êdî yê ku cuhdkarê ku ji xwe re cuhd kiribê û çandinî kiribê, êdî hêviya wî jî gava berqê dide, êdî hêviya wî, timaya wî jî çêdibe ku êdî baran were. Naxwe Xwedê Teala berqê şanî we dike, ku tê de tirs jî heye, însanê ku rêwengî bê ji wî dengê û ji wê birûskê ditirsê û yê ku li malê ji vê hêviya wî di baranê de heye keyfa wî tê ku daqene baran li dexla wî û li bax û baxçê wî bike. Û yunşi'u s-sehabe s-sîqala û Xwedê Teala wan ewrê giran peyde dike. Ewrine giran çêdike. Wan ewrê ku bi baranê giran bûne. Yanî Xwedê Teala baranê wa bar dike weke singerekî mesela niha ev balgeh yanî du kêlo sê kêlo ye. Ka di nav avekê de bika û derxa êdî wê bê deh kêlo 15 kêlo wê wilo giran bibe. Ha ewr jî bi baranê wilo giran dibin. Kî wan ewrê wilo bi baranê giran Got, Ji tinebûnê çêkê kî ya? Allah a. Ve yunşi'u s-sehabe s-sîqal û wan ewrê ku bi baranê bargiran bûne, wana ji we re ji tinebûnê çêdikê. Û ve yusebbihu r-ra'du bihemdihi û ev ra'd yanî ev gurre-gurra ewra jî evana jî tesbîhê Xwedê dikin bihemdihi û dibêjin Elhamdulillah. Yanî Dibê Subhanallahî we bîhemdîhî. Subhan ji Xuda re bê. Yanî ev gurre-gurra ewra jî tesbîhatê Xuda ye. Tesbîhê Xuda dikin. Ev gurgurra ewra jî zikrê Xudê dike. Xuda tesbîh didêrin û hemdê Xudê dikin. Dibêjin Subhanallahî we bîhemdîhî. Mana Subhanallah çi ya? Yanî paqijî ji Xuda re bê. Yanî Xwedê Teala î pak a ji çiqa eyb û kêmayî û noqsaniyê ku kafir jê re çêdikin. Wa bihemdihî û hemd ji Allah re bê yanî çiqa pesnê qencê ku hene. Hemû ji Xwedê re ne. A mana wê ew e. Evana tesbîha didin, Xwe Teala dibê tiştê li erd û asîmanê hemû tesbîhê Xwedê didin. Lê belê em tesbîhatê wan fêm nakin. Û wel melaîketu û melaîket jî tesbîhê Xwedê didin, min xîfetihî ji tirsa Xweda. Ew jî ji tirsa Xwedê Teala ew jî tesbîha didin. Û Rebbê alemê vê jî dike, We yursilu sewaiqa û saîqa bi ser we de dişênê. Yanî ew agirê brûska, ew agirê berqê. Xwedê Teala wî agirî jî bi ser we de dişênê. Îdî feyusîbu bîha men yeşa. Bi wî agirî ê ku Xwedê bixwazê wî agirî digihênî de. Yanî gava Xwedê xwest agirê wê berqê li hineka didê. Ew berq li hineka didê êdî ku bê Xwedê Teala kî xwest êdî wî dişewitênê. Êdî ev ayet behsa çi de nazil bû? Got bê Allah Allahekî halo ya, got ewra dişênê û berqê şanî we dike. Ev behsa çi dike? Pêxember aleyhissalatu vesselam zilamek şiyane cem yekî ku here dawa wî bike bal Allah ve, bila îmanê bi Allah bêne. Îdî henekê xwe kir. Yan got Allah kî ya? Resûl kî ya? Ev Allahê we zêr e, zîv e, bafûn e, dar e, çi ye? Wilo henekê xwe pê kir. Yanî ev Allah Allahekî çilo ye? Ka wî Allahê şanî min bike, ji min re bêje. Îdî Xwe Teala ev ayet nazil kir ku ew Allah Allahekî halo ye. Ku berqê şanî we dike û xurxurra ewra ba ewrê bi bargiranê bi baranê û Xwe Teala wî agirê berqê şanî we dike ê ku bixwaze ser di dişênê a Allah Allahekî wilo ye. Û wehum evan kafira yucadîlûne fîllahî di derheqê Allah de mucadele û têkoşînê dikin. Yanî evana muca bi pêxember re mucadelê dikin. Mucadela bi bi dînê Xwedê re dikin. Yanî bê ma Xweda kî ya? Allah kî ya? Yanî em wî nas nakin. Em kîtaba wî nas nakin. Em qanûnê wî nas nakin. Em pêxemberê wî nas nakin. Mucadelê dikin. Kafirî niha jî eynî wilo bi Îslamê re, bi pêxemberê Îslamê re, bi kîtaba Îslamê, bi şerîeta Îslamê re mucadele û miqersiya dikin. Erê, Wehuwe şedîdul mîhal, ew Allah, Allahekî wilo ye ku qeweta wî zehf dijwar e. Yanî ew Allah, Allahekî bi qewet e. Belê. Gelê temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Bila xêra we bê hûn jî ji hevalê xwe re bişênin. Melê kerem ke pirsan. Ha Seyda min pirsek ji te pirsî ben Seyda. Mesela Seyda mêjeka min hov li min hov çû. Lê mesela Seyda min ji bîr kiribû ez xew de mabûm ya da ez rabûtim min got zê çim wê mêjê kim. Seyda sûrek lê mesela ew mêj tê bîra min û neyta xwe ji dêla mesela mêja nîro bikim ez mesela ya sibehê ji bîr kim neyta xwe ya sibehê têm Seyda. Hûn ji wê re bê çi? Na çênabe bê tu kîjan mêj li te çiwa divê ku tu niyeta wê nebînî. Mêja sibehê li te çiwa? Tê niha qeza bike, tu niyeta xwe li eşayê bênê, li mexribê bênê çênabe. Bi kîjan li mêj li min çiwa, kîjan li mêj li min çûbê ez ê niyeta wê neynim, ez bi niyet im dikim ferza li mêja sibê bi qeza bikim Allahu Ekber. Ez bi niyet Hom dizan bim ho xweş bike ew tê bîram ho wê dikê. Na wala yaw tamam zimanê te erê diçê ser di dilê te de kîjan e? Dî seyda gom xilas kir mesela ji nû ke hate bîram. Eze dila ne awa ser ziman. Ana wextê ku tu çûyî tu dikê mesela mêja nîvro te çûbê. Di dilê te de nîvro derbas dibe, wazê nîvro qeza bû. Tamam got dilê te de nîvro borî be ew çê bû. Û di payre tu çara dikî. Tamam. Û te û te bi zimanê xwe te gotiye sibeh. Te bi zimanê xwe te gotiye sibeh. Û tu çar rekata dikê nilo. Naxwa got sibeh ba nexwe çima tu di rekata nakî. Hom dirave ji nûka te Wala hasil niyet a qelba. Yani got dilê te de çi derbas bû ew e yanî. Lê belê ya baş ew e ku êdî niye qelb û ziman êdî weke hevdu bin êdî hê çêtir e. Belê. Wa axiru da'wana an elhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.